Ev dem û hemû demê we xweş be şopîner û bînerên Dirbêsiyê FM li ser hemû malperên me. Em li we vegeriyan bi xerekeke nû ji bernameya gundê me. Îro jî em me berê xwe dayî gundê Xirbet Soda. Ka em bi hev re derbasî vî gundî bibin, xelkê vî gundî, çîroka vî gundî bi awayekî nêz em nas bikin, bi me re bin jî gotan wî jî nas bikin. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel yabûn ji xwe em dibînin temenî wî mezin ez bawer im jî kesayetê herî mezin di gund mayî bi temenê xwe ew jî. Em îro kêfxweş in jî ku em hatine gel wî ji ber ku kesayetên mîna wî xwedî tecrûbeyek in, dîrokeke derbas kirine di hundirê vî gundî jî. Ka em bi hev re wî nas bikin, berfirehiya çîroka wî û temenî wî jî nas bikin. Merheba Yabo. Serçavên. Navê te bi xêr Yabo? Xelef. Yabo em dibînin ku tu îro li hundirê gund dijî. Em dixwazin dîroka gund ji te nas bikin. Temenê te, emrê te çiqasê ye? Bi awayekî berfireh em tefasîlê vê yekê jî ji te nas bikin, em ê gelekî kêfxweş jî bibin, ez bawer im ê temaşevan jî gelekî kêfxweş bibin. Wela navê min Xelef Bekir Şêxo Belê. e. Tê bîra min yanî emrê min ketiye 74, 75. Belê. E. Em zarok bû bavê me hat vî gundî. û di gund ma. Ê ereb xaltê tela bû ji tilbên dergo veko gotê li Xirsola nêvî ji ter û nêvî Şêxê Hecî Ehmed Remakî bû. E û bavê me tê dima. Giş beyar bû. Ewî cotkarî û ajot. Te guarî. Û em tê diman heya anha em giş zariyê veko em heft hebûn em di gund diman û heya anha. E. Ya bo gund çend mal tê de ez zanim hûn zarokê bavekî ne di hundirê vî gundî de lê ana bûyî çend malê we di hundirê gund de? Ê wele çend mal in. Teqrîben. Wele ez bê qey heft in heşt in hema aha dor bîyavî. Kes tê nemayî giş ibad derketin wele di gund de baya wê fireva gelkî mezin bûn. E. Ya bo ez bawer im jî eşîra we ya di gund de jî neçarî ne? Necar e. E em necarî ne. E. Tu karî bi heger tu ji me re bibêjî mesaheta gund çend dolim erd tê de yê zîraî? Mesaheta gund tiştêk ez zanim ê bavê me 1600 bû 1800 bû ana 1200 ser navê bavê me bû. E. Bîrê zîraî di hundirê gund de hene bîr yanî. Bîrek zû de bi birayên me du du bûn her ya jî derê wê girtî heft heşt sala werê tunebûn dît û hema derê wê girtin. Erê wela. Bîrê wekî dîtin mesela em bêjin ê sethî ê di nav erda de heye tune ye. Sethî tune ye behrî heye baye întîfaa bû bay hîskanê merivê me ne avay bîrayî di vir de ye. Ya bo kêm zêde jî nayê bîra te ev bû çend sal gund hatiye avakirin. Te ji me re gotibaye jî yanî. Welleh zû de yî nayê bîra. Bata bîra min ê bigotaya. Erê welleh zû de yî. Erê welleh. Ya bo wekî dîtir jî meselen Di vî emrê xwe yê te derbas kirî ji emir giş bijî ji bo te. Heger çîrokek biçûkanî bi te re derbas bibe, qisetek bi te re derbas bibe, tiştek çêbû bi te re tu pê mebsût bû, tu pê kêfxweş bû jî, dikarî ji me re bêjî jî me gelekî. Ê wele ez ê ka bêm çi bi Xwedê ez tişt nayê bîra min. Yanî efkarê dinyayê nahêl me re. Efkar nahêl tiştek di serê me nemayî. Zaroktiya te çawa bû di hundirê vî gundî te jî? Gelekî xweş bû. Gelekî bi ewî berê gelekî alemî bû. Ê ji anha tu bi kinekê însan mere mezin dibê, efkarê dinyayê nahêlê. Erê wela. Ya bo navê gund jî navekî balkêş yanî wilo bala me lo dikişîne. Xirbit Soda çîroka vî navî heye yan çilo kê ev nav li vî gundî kir? Bavê te bû kalkê te bû? Ewilî na, ewilî navê wê Nukta bû. Wexta ku em ketênê rehmetiyê bavê me kir Xirbisoda. Ino gelek kuştin tê çêbû. Em û ereba di ser heya gimested navê kir Xirbisoda yanî soda tu çika wê tune ye ha. Navê kir Xirbisoda. Yanî te behsa şer kir jî, tu behsa şerê di navbera Kîkan û Begara de çêbû? Na, di navbera me û êg bû em xistin gund û tariyê îja li me da mandelê got nadim. Îja tabî pera û nîzam bû û heya me êlek êlek na wele me stend. E, ew rê çêbû me re. Erê wele. Ya bo ji xwe em dixwazin ku tu ji me re qal bikî jî kesayetên wekî te dema behsa rojên berê jî dikin. Him tarîxa me tê bîra me, hin seqafa me û çanda me jî tê bîra me. Em dixwazin tu behs bikî ew civatên berê dihatin qewimandin di hundirê gunda de. Merivê hevdu li hevdu kom dibûn, xelkê van gundê derdorê. Çi ştegalî di hundirê û gaga li di hundirê wan civata çi? Berê oda me hebû, qehwe hebû. Îja ahlê dûzik dihatin, ahlê tirêfayî dihatin, ahlê hilû dihatin. Ji xwe rûdiniştin, tehlîl dibû. Sibê saet heşt neh wê bihatana odê nediçûn heya bo nisyana her yekê diketin riya xwe û diçûn malê. Yanî xweş bû berê, erê welleh. Ştegaliyê we di hundirê wan odeya de, oda oda we yê gund. Çi ştegalî bûn, we qala çi dikir? Ê ma wê qala çi bikin? Her yekê ji xwe li peyvek dikir. Ma ev ev kar tune bû. Ev mersela Erdogan merselê tune bû. Her yekê ji xwe li çika mala xwe de kulek bûn. Ê ku heywanî wî hebana. Ê wê gota filan keso wele îro em ê her erdê xwe baş û biçin ah firahet bû ziraet bû. Her yekê çend kulek ji wî heba ji xwe pê îceta xwe. Erê wele. Yanî meşaxilê dinyayê bûn. Erê wele. Ya bo em ji te dibêjin saeta te xweş be. Te xweş be. Em spasiya ji te jî dikin ku te îro mêvantiya me erê kir. Ji wir heya bê de em gelkî wek kêfxweş dibin û serê me gelkî ji ber we bilind bin. Hemdulillah. Serê te her tim bilind be ya bo em jî gelekî kêfxweş jî bûn bi dîtina te. Spas ji bo te. Saeta te xweş. Merhaba. Ser çawa, gelkî bi xêr. Em dikarin navê te nas bikin bira hêja? Navê min Memduh Ehmed Şêxo ye, ji bajarê ji gundê Xirbisoda me. Ev gundê Xirbisoda de ji kem de ji gundekî ji bav û kalî de gundê ji mala Beko ye, em ji mala Beko ne. Em bil esl necarî ne. Xelkê me jî hene, merivê me hene ji li bakur in li aliyê Tirkî ne. Hinek hene li Mişêrfa Helîmo ne, hinek hene li Mişêrfa Hesekê ne, hinek hene li Dirbêsiyê ne, xelkê me hene li Dirbêsiyê ne, Tilêlûnê ne. Hêja ez bawer im navê te Mebdûh bû jî ne? Di vê emrê te yê ku te di gund de derbas kir, Tu çi kar dikî di hundirê gundê? Ji dervê gund te kar kir bijî dibi got bêje. Hezkirina te û girêdana te ji vî gundî re bi ça awayî bû ji biçûkanî di heta roja îro? Dixwazim vê yekê nas bikim. Girêdana me em gişî ê hev in, me vê hev in. Me karê şixulê filehtiyê dikir û me maltî dikir û em şixulî xwedê em biçûkanî bûn. Bavê min yekî tenê bû. Bavî çû rehmetê. Em neh bira jê çêbûn. Birakê min du çû rehmetê û em ana heşt bira ne. Birê min mezin jî çû rehmetê. Di vir de dîroka me de ekser çî felehtî bû. Me felehtî bi hev re qedand û bi xwedê bi kesarî me qedand û hemdullah û xwedê teala em nûrê me yesirand û em birayê hev bûn û orta me xweş bûn am û apanê me em gelkî kêfxweş bûn bi hev re. Çûn û hatine bû, munasebe bû bi ferhê me û ezayê me, me hevdu hiltanî. Yanî wilo xîlaf tiştek çê nebû di nav me de. Em gelkî kêfxweş bûn bi hev re di her tiştî de. Wekî pirsekî din jî em dixwazin nas bikin jî dê dema tu zarok bû jî dixwazin ku tu ji me re qal bikî. Heger çîrokeke bi te re derbas bibe, heger qisetek bi te re derbas bibe. Tiştekî xweş be dikar bibîne ser ziman. Me gelekî kêfxweş bûm gotin me re parve ku û him temaşevan. Tiştê zaroktî berî du roja min zarokê xwe jî re digotin. Me got me bi hev re dilîst, em diçûn li îdya digeriyan, em berî felahtî me li hêla Zirganê digirtin, felahtiyê min diman. Îja em weke me wek vîlakî bûn. Em çûn di nav gunda de em li îdiyê digeriyan em çûn nav mezela û ja em çûn gundekî Mexmûriya hebû ji me wê de bû. Bi Xwedê em ha çûn em pê şeş hebûn ez bûm û du birayê min Hesen û Mihemed û Hemîd min re bû. Lawekî xalê min navî Îdrîs bû bi me re bû û xortek jî navî Hesen bû ew jî mehcir bû bi me re bû. Em çûn gundekî em geriyan û gundê di jî em çûn ê gundê Mexmûriya ji wê çaxê de ez ji te re dibêjim di 85 de bû tişkî wilo bû. Çavê wan di me birî gil me xin. Em dî pir bûn nikarî li me xistana heşe kûçik anîn me. Kûçik anîn me ê qeweta me kûçikar negihaye. Me nikarîbû. Rabû vegeriyan ew û em jî ew dî pir bûn. Ê bi xwedê em ji ber kûçika me baz da. Me baz da te nas kir. Di vir de layê xalê me heşa kilaş negihî de bû û kiras lê bû li dawî ma got ez dû we ma. Min got xwe xelas kir. Xwedê em dûrî gund gelekî ketin, em mesafetekê çûn, axirê bê kûçik vegeriyan. Ew sê çar heb hatin me, em pê şeş hebek bûn. Yanî wek nû dîn û çilo vana wilo kurmanc li wê çaxê de ha kurmanc û hicûmî me kirin. Nikarî çavê wan tu me nebirîn. Di vir de li Birayê ji bo mersela kûçika gelekî xemane xwe bi Xwedê ez û her du kamîrevan ez ji kûçika tirsin. Bi Xwedê birayê mamoste bi Xwedê ev tişt kar bi me kirin em hatin bixê nerîn me şekrê xwe nerî şekrê me ê berê yanî tiştek jê kêm nebûyî û kûçik negihan me hez rabû ja me çer kir em hatin em hat me got de em ê herin gundekî din em çûn li gundê dijî geriyan Em îja bi hev re min çûn. Kom. Em kom çûn. Me got xeyo îja dibê ki hayê me ji be hev. Evana bi Xwedê civî me. Xwedê ew gund her bûn, bafiletê de hebûn, mixtelet bûn. Bi Xwedê wan îşê xwe ji me neanî. Me rabû şekirê xwe anî. Me şekirê xwe anî û em hatin û kom bûn. Em hatin me got de îja em ê li nav gundê ki em lê rûniştin em li nav gund geriyan. Xwedê em nav gund geriyan jî nav gund yanî dan hev ê esir saet bû di do em gelekî geriyan. Saet bû di do em hatin rehmetiya camik firavîn çêkirî got law ka firavîn me got law me hingî be şikir xwarî firavîn na. Xwedê em em tep û em ketin em raketin. Rast e yanî zarokê berê jî wê ana jî di rojê cejna de hingî şekir dixwin nema xwarinê dixwin. Pirsekî wekî dîtir halê hazir niha di vê demê de tu çi karî dike di hundirê vî gundî de? Bi Xwedê ana di vî gundî de ez te nas kir bi Xwedê ez di asayîşê de me. Di asayîşa a Zirganê de me. Te nas kir îro em nabên dijminê Erdogan tenê hatî me le bi taybet hatî. Dijminkî bi taybet hatî. Yanî ez ter bêjim dijminek di do, sê, çar belkî hindik jî. Ev bi ejmalen hatiye. Ev îro nehatî ino mexsûd meselen em bên Qesedê ew pkk û YPK ev nehatî mexsûd. Ev hatî îro kurda tine bike. Îro ku kurda tine kir te nas kir mana tu qedayê li ser kurdê cemîê dewletê kurda başûr gişî dike. Li ser başûr gişî dike. Îro Xuda qedayê ser Başûr kir, te nas kir cemîê Kurda li çar perçê Kurdistanê ew tune dike. Te nas kir. Îja îro ev di vir de îro di vê cografya Rojava de te nas kir hatiyê te nas kir ev cografyê gişî biguhere. Cografyê biguhere te nas kir Mikûn di vir de Kurd neman. Te nas kir. Îro Xuda gi Kurd Rojava nema, Kurd li Bakur jî hene, Kurd li Rojhilat hene. Tu îro Kurdê Rojhilat tune bikî, tu îro Bakur tune bikî, tu îro Rojava Bakur tune bikî, tu îro Kurda tu nikare kişa tune bikî. Baş îro heqê me heye li cem te bê, heqê me bide be. Çima ya tu ra ev dewlet giş xwedî heq in. Çima ku îro ji min re ji te re adet e, ji min re qebhet e. Ez dixwazim ez bibim wek van Kurda, bibim wek van dewleta, wek dewletê mucawîra. Çima îro tê min tune bike? Xwedî heq herî kêm. Ez xwedî heq im te nas kir. Dibê sahbilheq siltan e. Çima tê min tune bike? Te îro min tune bike bê sibê lawê min tu nikar tune bike. Tu lawê min tune bike lawê lawê min tu nikar tune bike. Ji xwe ev tecrûbeya ku îro dixwazin ferd bikin li ser vê herêmê jî bi hezarên sala hat ferdkirin lê negiyandin te armanc û te hedefê xwe wê negihên vê yekê jî ji ber ku Em bêjin gelek bi 50 60 milyonî nayê qirkirin bi av bi hesanî. Wê berxwedan hîn hebe. Wê ev çîrok û ev dîroka me dest pê kiriye jî wê berdewam bimîne. Dixwazim ji te re bêjim gelekî spas îro em kêfxweş bûn jî bi dîtina te. Ser çava ya ehlen we sehlen û ez jî kêfxweş bûm bi hatina we û bi dîtina we û ser serê min ji wir heya vir. Bes welakin îro te nas kir Erdogan heya nuqutek di laşê me de hebe te nas kir nikar me tune bike. Nuqutek got em rêviyê xwe li dû xwe bikişînin em ê dîfaa xwe bikin qeder îmkan ji me te nas kir Em nikarin paş de vegerin. Me serê kaniyê dayê te nas kir bê me ne ji kêfa xwe dayê. Ji ber îro qeweta xurtir ji me re hat te nas kir û car di jî em jê netirsiyane. Bera îro hema car di hicûm bike û virokê xwe teyarê xwe derxe bê welakin nikare me tune bike. Yanî heta kengî ji Erdogan re. Îja ne Erdogan tenê ye. Em bi Erdogan te nas kir em bê va Erdogan dijmin rasta min e ez wê terq bikim. De wer wecih li wecih wer me. Tu çima wecê li wecê nayê me? Bê teyare xwe hewer rast ama bimeş û wer. De tu zilam bi wer wey wer êrîş bike. Û bi xwe bi çekê nato, bi sîlahê nato êrîşî vê herêmê dike. Yanî wekî komplekê, wekî muamerakê ye li ser herêma me. Mamoste ew bine çilo tê, ew îro te nas kir bi tîfaqiya Rûsya tê, bi tîfaqiya Tehalif tê, bi tîfaqiya Îranê tê, bi tîfaqiya Nîzamê tê. Te nas kir eslen îro te nas kir bi tîfaqî tê mêrik ew dixwaze ew hicetin giş ew giş hiceta dike te nas kir kî çûyî hidûdî wî kes neçûyî ne hidûdî wî ne bi dora wî ketî te nas kir bes ew vî tiştî naferihe bera ha xwe li erdê xwe ha tehdîda bide ha qesif bike ha çîk bike bê nikar me tune bike. Careke din spas ji bo te. Spas ji bo xweş. Ser çavê min ya. Merhaba. Qowet biştare. Şixam dibînin tu nan lê dixe. Erê wala mam çawa bikin em karibe nimatê em mecbûr em ser tenûrê lê dixin îja. Wallah mecbûriyê gelekî xweş e. Kehrebe nehat cara yekemîn em sûd dibînin ku kehrebe nehat. Îro em nanê tenûrê dibînin. Ev kê te fêrî vê kir, kê te elimand ser nanê tenûrê, tu çilo elimî em dixwazin vê yekê nas bikin. Welle berî came me elimandî li malê. Belê. Came digot hûn ê werê lêxin werê lêxin em jî elimîne. Yanî ev bû çend salê te teelimî nanê te nûrê lê? 15 sal hey çêbûye. 15 sal çêbûye. Ji xwe xuyanî ji hostetiya nan xuyanî bê çi bê çend sal çêbûye. Maşallah nanekî gelekî baş derketiye. Ji xwe ev nanê te ana tu îro lê dixe ji mala te tenê re yan ji malbatê mesela mirovê te, mervê te? Walla ji mala min tenê re ez zarokê xwe û zilamê xwe ne. Belê. Ez ji bona xwe û zarokê xwe lê dixim erê walla. Ji bona te û zarokê te. E. Ê quwet bi ji te re em gelekî kêfxweş bûn jî me me îro çanda xwe li cem te dît. Saxê û nanê tenûrê bixwin kêfa we kî cêr. Gel ew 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 herîmê bixwin gelekî spas ji bo te. Sax be. Bînerê me ji xwe niha jî em li nava gundê Xirbit Soda li gel mêrekî nika em bi hev re wî nas bikin, nas bikin çi karî di hundirê gund dike, wî çend salî wî li hundirê gund e. Bi awayekî berfirehtir em vê yekê nas bikin. Merheba navê te bi xêr? Serçava navê min Şehbaz Şexmûs. Serçavê min. Te sergula. Birayê Şehbaz yanî ev bû destpêkê em dixwazin nas bikin ev bû çend salê te tu li gundê yan tu li gund çêbûyî tu ne li gund çêbûyî. Em dixwazin vê çîrokê ji te nas bikin. Ez li gund çêbûme. Ev bi çel emrê min 48 sal çêbû. Emir giş be. Maldê heftê û çaran e. Bi xwedê em li gundên û karê me jî zîraetê. Zîraet ewel çî felahtî bû û bi xwedê felahtî fetrakê zîraet xelas bû jî me heywan xwedî dikirin û bi xwedê ana îsal disa ne xêr di heywan re dimayî û ne di zîraetê dimayî. A rastî bixwaz e erê hûn. Me dixwest em bêjin jî yanî wek gote got jî îtîmada we li ser çandiniyê li ser zîraetê jî di van salên ku te jiyan kir jî tu ti carî ji gund derket yan tu her timî li gund bû tu bi girêdayî zîraeta xwe bû girêdayî karê xwe bû. Na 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 ji gund derneketin. Wala ji xeyrî karê gund em ji pê neçûn derneketin ne ji der û ne vir ne wê. Na em derneketin yan tu bê wek kinga çûn Tirkiye, Iraqê vir di wê na wala ez neçûm. Bi ev yek bi sedema wê çi bû? Yanî ji ber hezkirina te ji gund re bû, girêdana te bi gund hebû yanî çi bû? Xwedê destê me jê nebû bes xwezka destê me jê bibaya. Destê me jê nebû ciyek me re lê eyşî bi pir xweş. Bes destê me jê nebû em neçûn û Xwedê Teala poşmaniyê em hey poşman bûn. Li ino em yanî yekî wekî bêja xwe re em gelkî bi şûn vegeriyan. Yani ji dêvla berê ku me re pêş dikeve em ji alî çik di bi xwedê em bi şûn diketin. Poşmaniya te ji bo çi yanî ji ber rewşa aboriyê ji ber çi? Poşmanî iqtisadî mesrûf giran e û kar tune ye. Mesrûf gelkî giran e. Dibên rastî mersela mesrûfê mesrûf zêde giran e. Û bi xwedê yekî ana wek ana îro ro ê me ê Cizîrê ê vê vê dorê yekî şebabê wan li ji derv tune bin şev zehmet e. Ê dibijî ku ev yek ji ber ew ambargoya çêbûye yan ew hîsara ser mentiqê jî çêbûye. Dizanî jî ku gef û êrîş her timî jî berdewam in yanî êrîşên dewleta Tirk heta vê kêliyê dijî gefa li ser herêmê dixwe. Belkî sedemek sereke ye ji van yekê ev jî bi. Lê divê ku mirov ne poşman be ser hezkirina wî ji bo gundî wî, ji bo mala wî, ji bo axa wî. Erê wela me ez jî mersena me giş ev bû destê me jê nebû cihek me rê lê eyşî bî pir xweş. Ja bi Xwedê ka Xwedê çê ku hew ma me bê çi. Em spasiya te dikin. Gelekî spas ku te derfet da me ku îro em te rûnê em te re biaxivin. Gelekî spas ji bo te. Sax be sax be ser çavan ji wê de hevê de. Merheba. Ahla wsahla. Navê te bi xêr? Lemya Mistefa Mihemed. Gelekî bi xêr. Me dixwest ku em nas bikin jî destpêkê tu bi xwe ji vî gundî yê, gundê Xirbit Soda yê yan tu hevjînê te ji vî gundî yê yan tu vê de zewicî em dixwazin vê yekê jî ji te nas bikin destpêkê. Na wele ez ne ji vî gundî me, ez gundê mala bavê min li Aliyê ye. Ew li vê dera mizewec im, zilamê min tedî gundê wan. Ew çend sal tu li vê de mizewicî? Ew bû 18 sal teqrîben. Di van 18 salên ku te vî gundê qedand, dan û stendina te bi xelkê gund çawa bû? Çûn û hatina te, kar û karê ku te di hundirê gund dikir, hûn di hundirê gund de jî hûn wek ku ez dizanim jî îtîmada we li ser çandiniyê û ser zîraetê jî xwedîkirina pez we dikir we nedikir. Yanî em dixwazin vê yekê nas bikin. Baş wele dan û stendina me bi ehlê gund re baş yanî em giş Giş merivê me ne giş yani ne xerîb in em giş em giş malbatek in û û tedî heywana xwedî dikin ew êm em xwedî nakin bes ew xwedî dikin. Ew em bi xwe ser zîraetê ye tîma de wisa. Zîraetê ye. Zîraetê wan em diçînin ewl. Em gelekî kêfxweş bûn ku îro me te nas kir em te re axivîn. Gelekî spas ji bo te xwişka Lemya. Sax bi Rebbî. Spas xweş sax. Ehla ser serê min ser çavê me wisa ne. Çavê te nêşe em dikarin navê te nas bikin bi xêr. Silêman. Silêman Şêx Mûsê xwe. Gelkî bi xêr. Birayê Silêman jî got dibînin ku îro qurşik jî daxistin. We ji bo çi anî? We ji ku de da? Me ji nav pembiyê xwe anî. Em pembo çêdikin, em zîraetê dikin. Xwedê me ji bo agirê, ji bo em ji xwe re xwe li ber germ dikin, ji bo tenûrê yî, ji bo nanê sêlê yî. Îcbarî jiyan were dixwazim em rê li karê gunda ev e. Em ê nanê xwe lê xinin. Ev seqafeta me ye yanî ji roj roja me de em kurd in. Erê wela ji ji bav û kala di were ne ji îro di. Berê te dî çî gemara pez yî digon bişkul û çî ana ew çî ê qirş hebe waya nema bê kar dike yanî. Te ji min behsa pembo kir, pemboyê we çawa bû? Xwedê pembiyê me yanî elhamdulillah hema ne wek wek eyamê berê kurm lê dixe qey menax xeyirî ne wek berê na zîraet ne wek berê pir zehmet bûye û pir teklîfe çêbûye pir pir. Nexweşiyê erd pir bûye. Ha nexweşî pir bûye. Ê pembo kurm e û kurm lê dixe. Nexweşiya yê kurm jê pêv tine. Hema nexweşî pir bûye heya genim heya fûl heya giş zîraet zehmet bûye. Erê û muklif e gelekî. Çend dolim erdê we heye yanî di vê gundî de jî? Te îsal çawa kir? Destpêkê genim bû, çi bû? Destpêkê me fûl çêkir, me genim çêkir. Ê min bîre min îcar kirî. Erdê camêrkî wek te yî min ji xwe re kirê kirî te yî werê hasilê. Erdê me ê gund milkê me milkê Xwedê yanî 1200 dolim ê kalkê me. Heft heşt biran e her kes 125 dolim 150 dolim e. Bavê me hîn te dî pê kar dike yanî bejî yî ne av nebîye bîr nav tune ev du sal jî te dî baran tune yî. Uca Xwedê zehmet e. Yanî gelekî zehmet bûye. Û Xwedê ê min ji xwe. Te kiribû fûl? Min kiribû fûl û min kiribû genim û min kiribû pembo, min cebeşê dendika çêkir. Min giş çêkir elhamdulillah ema yanî pembo pir zehmet. Pembo pir buhayî mesrûfayî pir deri. Wextê ku kurim lê xi talanî. Me dixwest ku em nas bikin jî gundê we ku hûn lê jiyan dikin jî ji destpêka te de ji ciwantiya te heta roja îro jî te çi kar dikir tê de di vê emrê xwe de? Min di vê emrê xwe de me gişî felahtî derbas kirî, avdanî me derbas kirî, cot me cot dikir ser traktora û ser yanî em vî karî dikirin li gundayî ma em ne li beledê em ê bên xwendinî me heya şeşa û me dev jê geriyan medrese te yî li vê derê werê bû. Û Xwedê em jiyana xwe rê bi zehmetî derbas dikin. Û dîsa elhamdulillah bera qe em werê rehet bin û silamet bin elhamdulillah ji Xwedê re. Ya rast e bi zehmetî jî derbas dibe. Lê jiyana bi zehmetî jî xweşbûnek wê heye. Erê xweş e, tamek wê heye, lezetek wê heye. Bina tu gemara min dibînî? Ana belkî gelek heb em can re werê nan jî dixwim. Ha ez li ser kar bim ez werê nan jî dixwim. Ha yanî wextê karê me re çi bê me re pê mirtah. Û elhamdulillah ji Xwedê re. Sağ Dixwazin nas bikin jî gund çiqasî dûrî Dirbêsiyê ye yanî çend kîlometre teqrîbî? Li gorî texmîna min 30 35. 30 heya 35 yî. Yanî ev e ne zêdetir e ha. Û dûrî Hisiçanê jî em bajarê Hisiça ji 45 heya 50. Dixwazin nas bikin jî gundê li derdora we meselen ji aliyê şerqî, ji aliyê xerbî, ji aliyê bakur kîjan gund in jî em dixwazin tu ji me re bêjî. Ji aliyê ji aliyê roava de Tirêfawî. Morîkî ne. Ji aliyê çiya dê Filenê jê ribê Hilû Şemer. Ji aliyê şerqî dê dikaribê gundê Remaka jî hene Gola heyî û Dûzik jî heyî jê re dibêjin ê Şemerayî, Quble Rihanî Şemerayî. Di vê qoziyê de di Quble de bi xer bi Roava de Remaka hene Henoyî, Rişêdiyê yî. Elhamdulillah mentîqe giş yanî nas in û dost in wek malekê in yanî ne çîçîkê me tune ne giş bi hev re baş in. Gelekî spas ji bo te. Saeta te xweş bi quwet bijî ji bo te. We jî ser sera û ser çava û serkeftin ji we re ser çavê min. Gelekî spas ji bo te. Temaşevanê me ji xwe îro jî em Di nava gund jî digerin, di hundirê gund jî dibistaneke biçûk jî heye. Kam wekî beşeke ji beşê gund, dibistana ku li gund bi awayekî yan dîtir li ser perwerdeya zarokên gund hundirê gund jî dimînin. Kam nas bikin bi çi awayî dimeşe, ji xwe li gel me jî mamosteyên ku cihê xwe di hundirê vê dibistanê jî digirin. Kam bi hev re wan nas bikin. Merheba ji we re quwet be. Wekî dibistana ku di vî hundirê vî gundî dijî em dixwazin nas bikin çend zarok li cem wan, çend şagird li cem wan e. Asta wan yan ji kîjan refî heta kîjan refî ne jî bi awayekî berfirehtir em dixwazin ji we nas bikin. Zarok 20 heb in bi giştî, hejmara şagirda 20 heb in. Refên ku hûn wan perwerde dikin ji kîjan refî heta kîjan refî ye? Ji refa yekê heya refa şişayê. Belê. Yanî zarokê vî gundî jî got cihê xwe di vê perwerdeyê de jî digirin. Hûn wekî mamosteyên wan, hûn asta wan çilo dibînin, baş in, ne baş in? Yanî dixwazin ku. Asta wan yanî hin ji wan hene asta wan pir serkeftî ye yanî dixwînin yanî pir ji dibistanê hez dikin yanî zaroknî pir bardar û asta wan yanî xwendinê pir baş. Wekî dîtir jî em nas bikin jî zarokên ku cihê xwe di vê dibistanê digirin ji gelek pêkhateyan in, ji ereb in, kurd in yan tevahiya xwe kurd in? Niha bi giştî giş kurd in. Giştî kurd in. Ah kurd in. Ê vî gundî bi xwe ne. Giş ê vî gundan. Wekî mamosteyên di hundirê vê dibistanê de jî ji alê alavan yan ji alê pêdiviyên dibistanê de jî Hûn zehmetiya dikişînin di vî warê de û nakişînin jî. Min dixwazim vê yekê nas bikim. Yanî zehmetî pir tune in bes yanî hûn bi xwe di rengê dibistanê dibîn yanî ino di ref ve bên çareserkirin wê pir baş be. Cî teng e. Cî teng e. Û dila hebkî cî wan teng e. Pirsek din jî bikim yanî hûn li vê dibistanê jî lê hûn bi xwe ji xelkê gund in yan hûn ne ji xelkê gund in? Em ne ji gund in. Em ne ji gund. Her yek ji me ji gundekî ye. Hûn zehmetiya dikişînin ji aliyê muwaselata dipê yanî çûn û hatin veguhestin. Muwaselatê me hene. Saet xweş ji bo we ji bo keda we jî. Hêviya serkeftinê him ji bo we jî him ji bo şagirda jî. Gelekî spas ji bo we. Spas ji we jî. Temaşevanê me li vê de jî em dikin dawiya gera xwe di hundirê gundê Xirbit Soda. Ji xwe gundê Xirbit Soda jî wekî çargoşeya wê jî yan cihê wê coğrafîk li ku de dikeve. Ew li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê derdora 30 kîlometrî heta 35 kîlometra dikeve. Gundekî ne mezin e, ji xwe ew zarokê bavekî ne jî wek me ji xelkê gund nas kir. Bi xwe eşîreya Necara cihê xwe di hundirê vî gundî digirin. Ji heft malbat di hundirê vî gundî de hene. Gundekî biçûk e bi hejmara kesayetên di hundirê xwe de, lê bi dîroka xwe awayekî berfireh û kwîr jî dikişîne. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina wan, bi dan û stendina bi wan re ji awayekî nêz de. Vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Em spasiya we dikin ser temaşevekirina we ji bo vê xeleka me yê ji bona îro. Li bendî me bin heftiya bê bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin. Bi xatirê we.